ڕۆژێکەوە کە ئیرۆدا خەباتکار، مەدیەکار، سیاسەتمەدار، رەخنەڤان و ڕەوشەمبیرێکی کورد لە ئەنجاما کریزەکە دلدا ژیانە خۆش دەستدا. جارەکە دن دبستانە کوردایەتیە و ڕۆژاوایە کوردستانی بگشتی زانایەکی خۆشی دەستا تا ببارکردناوی وەکو کار و خەباتاوی دبەر دۆزا کوردی و مافێ گەلێ کوردە وەکو پێنووسەکە بەهێز خۆراگەر درۆژەکە پیرۆز خویا دەبوو و درۆژە ئاڵایە کوردستانە پیرۆزدە بار کرد. ڕۆژە سێشەمەی هەفتەیە بەرچلەیە 2019 ئەندامێ دەستەیە ڕەوێژکاریە یا پارتیا دەموقراتە کوردستان سووریا و یەکجێ ئەندامێن ڕاگەاندنە ناوەندیە پەدەگەسێ هەروەها نویسکار و مەدیەکاری ڕۆژاوای کوردستانê ئەکرەم سەعید المەلا دەمەک و بەرێخوا دابوو شاما پایتەختە سووریێ ji bo wergirtina çareseriya bizîşkî seredana bizîşkên pispor ku di meha dehan de ji heman salê raserî krîzeke dil hatibû û rewşawiya tenduristî nexweş bibû. Bi vê armancê berêxwa dabû Şamê lê li wir careke din raserî krîza dil hat. Lê wê carê dilê wî yê nazik wek gul û gotinên wî yê xweş bihêvî û ronak her sibeh demek û diropela xwe ya torên civakî de belav dikir xwe bihêmînî radestî mirinê kir jiyana xweş destda. خەباتکار ئەکرەم المەلا ساڵە 1956 لە گوندێ تل ئەیلول یە گوندەوارێ دربێسیێ ji dayîk bûye û xêzandar bû. Ji biçûkaniya xwe ve tevlî rêzên Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bûye. Di sala 1980 de wekû endamê Encûmena Herêmî dirêxistina partî de ya Şamê cê xwe digirt. Karê xwe di desteyên partî de berdewam kir ta ku di kongrê dihan de ji endamtiya Komîta Navendî re hate hilbijartin bi dest ve anî. Piştî konferansê Hewlêrê yekîtiya pedekesê bu endamê desteya rawêjkariyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya xwendina xwe ya seretayî tab navendî li bajarê Dirbêsiyê kir. Piştre berêxwa da Zankoya Helebê kulîja wêjeyî beşê zimanê îngilîzî lê ji ber zehmetiya rewşa xwe xwendina xwe temam nekir. Berêxwa da yekîtiya Sofyatê li Zankoya Moskoyê xwend ta ku majistêr li beşê ragihandinê de bi dest xist. Elmella yek ji sernivîserên ragihandina navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya bû. Medyekar, nivîskar, rexnevanekî zana û diyar bû di nav rewşenbîrên Rojavayê Kurdistanê de taybetmendiyeke wî ya cuda di nivîs û gotar û şiroveyên xwe derbarê pêşkêşkirina çareseriyê jî pirsgirêkên netewî, niştimanî û civakî bi taybet di nav tevgera Kurdî de hebû. Ekrem Elmella rolekewiya berçav di rojnamegeriya Kurdî de li Rojavayê Kurdistanê bi taybet ragihandina navendiya pedekesê hebû. Gelek xolên ragihandinê dana jin û ciwanan di medyaya Kurdî de taybetmendiya xwe hebû. Dejmarek rojname û malperên Kurdî de bi taybet rojnameya Sewt el Akrad piştre rojnameya Kurdistan di nivîsand. Cemawer û şopînerên wî awayekî berfireh hebûn wekû nirojê li ba her mirovekî Kurd û havalên xwe li ser torên civakî her sibeh hevokeke giring bi wate belav dikir. Dost û hevalên wî jî rojane wekû qehweya sibehê çavên wan li nivîsa Ekrem ya sibehê bû hem bi rexnew hem jî bi havokên Kurd bi hewla drustkirina kurtekenekî behsa çareseriyên pêwîst ji ser rastkirina pêwendiyên civakî û tevgera Kurdî û doza Kurdî re dikir û cê xwe di dilê her kesekî de kola bû. Goşbarkirina Elmella şîn û xemgîniyeke berfireh li şûna xwe heşt. Serbarî dost û hevalan jî serokê dîrokî Mesûd Barzanî herwiha Polîtbîroya Partî Demokratî Kurdistan û Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê û nûneretiyên wê li Herêma Kurdistanê û Ewropayê û hejmarek dever welatan herwiha Polîtbîroya pedekesê û Sendîkaya Rojnamevanên Kurdistan Sûriya û Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriya û hejmarek berfireh ji partî û tevger û sazî û yekîtiyên Kurdî şîna Elmella kirin brûskên sersaxiyê belav kirin. Herwiha wekû şanaziyekê ji vî xebatkarê hêja û şagirtê dibistana Kurdayetiyê re malbenda Ekrem Elmella ya rewşenbîrî li bajarê Qamişlo Rojavayê Kurdistanê hate damezrandin. Ekrem Seîd Elmella di rojeke Kurdistanî pîroz de bar kir. Lê bi barkirina wî çanda Kurdî û tevgera rizgarîxwaza Kurdistanê û rêbaza Barzaniyê Nemir rêbaza Kurdayetiyê û Rojavaya Kurdistanê bigiştî xebatkar, medyekar, nivîskarekî xwedîrol û pênûseke bihêz ji dest da. Elî Omer